Kurdistanê coreyeke nû ya mirîşka. Li Kurdistanê coreyeke nû ya mirîşkan hat dîtin Hewlêr, Rûdaw. Li Herêma Kurdistanê coreyeke nû ya mirîşkan hat dîtin û navê wê coreyê mirîşkan jî Mirîşka Kurdistanê hate danîn. Coreya weke Mirîşka Kurdî yan jî Mirîşka Kurdistanê tê naskirin. Ji sê coreyên mirîşka çêbûye û ji aliyê zanistî ve jî cudahên wê coreyî ji coreyên dinên mirîşka hatiye îsbatkirin. Di navçeya Qûştepeya Hewlêrê welatiyê Xwediyê Çewlika mirîşkan ne bi navê Reşîd Mihemed Qadir Mirîşka Kurdî yekem car ewcore berî 3 salan dîtiye. Reşîd Mihemed Qadir ku mirîşk û dîkilên ji Amerîka, Bulgaristan û Hollandayê anîne, cotkirine û piştre ew coreya melez legel mirîşka Kurdî cotkiriye û di encamê de coreyeke nû ya mirîşkan derketiye holê. Li Hewlêrê û bajarên dinên Kurdistanê Xwediyê çewlikên mirîşkan li çewlikên xwe ve coreya nû ya mirîşkan ku weke mirîşka Kurdî tê naskirin xwedî dikin. Nirxê vê coreyê mirîşkan heta $5,000 diçe. Xwediyê Çewlika mirîşkan İbrahîm Hedad ku di pêşbirina şacivaniya mirîşkan de berî 3 salan li Hewlêrê mirîşka wî bibû yekemîn ji Rûdawê re got. Xwedîkirina vê coreyê mirîşkan zehmetiyên xwe hene. Xerciyên xwedîkirina wan zêde ne. Bi heyama salekê de giraniya wan dibe 3 kilo salana sedheqan dîtînin. Bi gotina İbrahîm Hedadî li gor taybetmendiyên mirîşkê nirxê wê di navbera 100 heta $1,000 de tê guhertin. Hedadî dibêje cota nirxa heqên wan jî di navbera 5,000 heta 10,000 dînaran tên guhertin. Li gor rengên xwe 6 coreyên wan hene û bi taybetiyên belek û reş zêde têne firotin. Serokê meşa Qeştoqaliyê Zanîngeha Selahattinê Dr. Yusuf Berzencî derbara mirîşka Kurdî de dibêje li gor lêkolînên wanên heta niha ew coreya mirîşkan nû ye. Dr. Yusuf Berzencî got ji bo ji aliyê zanistî ve were îsbatkirin me bi piştevaniya navenda mafên ajelana Kurdistanê û xwediyên çewlikên mirîşkan dene have mirîşka û mirîşkê û coreyên dinên mirîşkan dan berhev. Me denaya mirîşkên Amerîkî, Belçîkî, Hollandî, Fransî û Almanî dan ber 12 mirîşkên Kurdî bi encamê lêkolînê me de derket holê ku mirîşka Kurdî hinek taybetmendiyên xwe hene. Bi gotina Berzencî di encama lêkolînên wan de derket holê ku mirîşka Kurd ji sedî 25 taybetmendiyên xwe yên cuda hene ji coreyê mirîşkên din. Berzencî diyar kir ku li gor wan pîvanan ew dikarin binêjin mirîşka Kurdî coreyeke nû ya mirîşkan e. Dr. Yusuf Berzencî herwiha da zanîn ku encamên lêkolînên wan de dê li kovareke zanistiya navnetewî de rêveşandin û got eger zêdetir lêkolîn derbarê vê mirîşkê de were kirînî em dikarin vê weke mirîşka Kurdî yan a Kurdistanê li cîhanê bidin nasîn. Çavkanî Rûdaw.